akademîk û dawiyê aliyê siyasî ji ber xatirê ku siyasetçiyê Tirkiyê hemî li pişt gel tên ne li pêşiya gel in. Gel ji wan jîrtir û û bêtir pêşeroja xwe dibîne. Ji îro pê re ji Kurdan nepirsin, nebêjin Kurd çi dixwazin. Em dibên gelo ev desthilatdar çi ji Kurdan dixwazin? Vê pirsê ewil ji erka Tirkiyeyê bikin, ji partiyê Tirkiyeyê siyasî bikin, ji mêjiyê dewletê bikin. Bêjin Kurd çi xwestin di sindoqa de dan xuyakirin. Ma hûn çima vê îradê tune hesab dikin? Pirsa xwe ji wan bikin, hindî jî îro pê de ji me nekin. Ez jî we hemiya bi rêzdarî silav dikim. Em dibên hê jî ne dereng e. Ji şaşiyê xwe paş vegerin. Rê û rêbazê ku ev gel jî qayîl bibe bibînin. Ew di destê we de ye. Lê îrada me jî di destê me de ye. Ez car di dibêjim, ez Colemêrgê bi rihê 31 ê Adarê car di pîroz dikim. Îro bû nesîb, ber xwe nekevin. Hûn qewmekî bi şeref, bi hesiyet û bi serbilind in. Tişt nabe. Tekoşîna da car car şaşîtî tên kirin. Ew şaşetî ya wan e, ew piçûkayî û ew xof û ew tirsî ya dilê wan e. Ji diyalogê ditirsin. Bikenin, kenê xwe ji rûyê xwe kêm nekin. Xweşiyê da bimînin. Geleceğiniz de üzülelim, üzgünüm ama.